Di mebesta peydakirina peywendîk xurttir di navbera wa de ji ber ew stûnê sereke ne di ragirtina Encumena Niştîmaniya Kurdî de. Em wek karê xwe yê encumen biryara me Encumena Wetenî Kurdî bi şekilekî taybet avakiriye li ser encumenê xwecihî di hundirê mentiqê de. Encumenê xwecihî li cem me amûdê esasî ne ku Encumena Weteniya Kurdî am ser ava bî. Me meclisa xwe ya xwecihî me lîcan çêkirin. Me li ser çar lîjne îro çêkirine. Me îro neşatek li çar ciha çêkiriye. Bêtirî sih gunda me daye hevdu, her heft heşt gunda li cihekî. Endamekî Encumena Xwecihî dibêje, peywendî peywist e muqimtir bibe û nerînên serkirdeya encumenê peywist e bi rengekî lezgîn bikine milet, êş û azarên wa jî bi lezgîn bikin serkirdeya encumenê. Meclis hatin şekilandin û ti kesî serdana wan nekir. Mu'temerê sê du care me serdana wan kiriye. Em îro hatine tef'îla va mecalisa bikin di aliyê tenzîmî. Hafilê dewlî de û di Cinêfê de me xwest em ji vê civatê re şirove bikin îro em gihane çi biryar hatina standin, em gihane çi qonaxê, îro çi çêdibe di mihafilê dewlî de me şirove kirin ji vê civatê. Welatîkî endam hin gilî û gazinda dike lê dibêje em hemû berpirs in û nabe em pişta xwe bidine hev. Wela daxwaza me ji encûmenê arîkar bê bi miletê xwe re û bê pirsa miletê xwe bê kêmasiyê wa çi ne û çi ji wa re lazim e. Hinga heyvê û her di heyva carekî holê bên civatekî me re bibînin û herin ev kêmasîkî mezin e. Yanî em ê pêş nekevin û em hêvî jî dikin encûme ji holê xurtir bibe. Û em hemî bi arîkar bin hev re bi encomenê re jî ne encomen tenê kêmasî nê ayê tenê ye ya me hemiya ye û me hemiya divê em hev re bin û destê me yek be û em birayê hev in û me. Encumena Niştîmaniya Kurdî nûnertiya bêhtirîn nerîna giştiya Kurdî li Sûrî dike. Tevî gelek asteng di pêşiya karê wê de hene. Lê li ser astê siyasî û navdewletî gavnê baş avêtine û hewl dide ku ewan gava wergenîne li ser astê navxweyî. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.